We hîç bi otêla seg û pisîkan bihîstiye, ne li Ewropa, lê li vê derê li Hewlêrê, ez ê ji we re behsa wê otêlê bikim. Kesên ku seg û pisîkan xwedî dikin weke zarokên xwe lê dinêrin, yanî weke zarokên xwe xwedî lê derdikevin. Li Hewlêrê jineke Filistînî Sûrî heye, ji Şamê hatiye li vê derê bi cî bûye, li vir otêlek ji bo seg û pisîkan vekiriye, navê wê xanimê jî Emel Emro ye. Emel li Şamê beşê Îngilîzî xwendiye. Sê salan jî şanogerî kiriye. Emel ji Rûdawê re behsa çîroka vekirina wê otêlê dike, dibêje, Ew sala 2015 an ji Sûriyê hatiye Hewlêrê, ji wê demê de li vir dimîne. Destpêkê di beşê îdareya kompanyekê de kar kiriye, lê ji ber korona ji kar hatiye bidûrxistin. Lê ji ber ku segekî wê hebûye, pê re heyirî bûye. Diçûye ku derê nizanibûye wî segî li ku derê deyne. Rabûye ji xwe re otêlek ava kiriye û di wê otêlê de niha seg û pisîkan bi cî dike yan jî xwedî dike. Nizanim otêla Emel çawa ye lê li Siûdiyê otêleke 5 stêrk ji bo pisîkan heye, gelekî lûks e. Ji xeynî xizmetguzariyên cuda doktorên nefsî, saykolog jî di wê otêla Siûdiyê de ji bo pisîkan kar dikin, ji bo ku aciz nebin. Good boy. Sit, sit. Sit. Good boy. Stay. Stay. Both of you, stay. No, wait, wait. اسمي أمل عمرو أصلي فلسطينية من سوريا. Navê min Emel Amro ye, bi esil Filistînî me ji Sûriyê me. Bavê min Filistînî ye û dayika min Sûrî ye. Derçûya Zankoya Dîmeşqê beşê Îngilîzî me û min sê salan li Peymangeha Bilind ya Şanogeriyê jî xwendiye lê min berdewam nekir. Li sala 2015 ez hatim Hewlêrê. Destpêkê min wekû HR li kompaniyeke marketîng kar dikir lê li sala 2020 an di dema belavbûna koronayê de ez ji kar hatim dûrxistin û êdî ez li malê mam. Lewma min hizir kir ku bi xwe bibim xwedan proje û bi rastî jî min hotêlek ji bo ajalan vekir ku her kesê bixwazê geştekî bike û nezan bi ajalên xwe bi kî ve dane dikare li cem me dane. حقيقة بلاك يعني هو كان سبب رئيسي بأنه أنا. Bi rastî sayê min Black bîrokeya vê projeyê li cem min dirust kir. Ev e 11 sal e Black li gel min e û hevalê girîngtirîn qonaxa jiyana min e. Gelek caran dema min geşt dikir, min dixwest Black li cihekî danim, lê min nedizanî li kî ve danim. Û min ji xwe re got helbet gelek kesê din wek min hene û dixwazin ajalê wan li cihekê aram bin dema ku ew ne li malê bin. Ev ê hişte ku ez hizra vî projeyê bikim. تعال تعال فستوك يلا اتوكي اتوكي go inside go inside بيلي بيلي come here come here يلا go inside come. طبعا بلشت المشروع لحالي اول كم شهر. Destpêkê ez bi tenê bûm lewma min nedikarî hemû karan bikim. Min postek li ser Facebook belav kir ji bo kesek li gel min kar bike. Elî jî di nava wan kesan de bû ku min hevdîtina kar li gel kir. Wî gelekî hez vî karê kir û piştre keyfa me ji hev re hat û me zewac kir. Û niha me keçek heye û zarokeke din di rê de ye. Spas bo Xwedê ku Elî kete di jiyana min de û bo min bû pişt û pena. Min ji destpêka sala 2021 an ve dest bi vî projeyê kir ku yekem hotêl bû ji bo ajalan li Kurdistanê. Gav bi gav min xizmetguzariyên xwe jî zêdetir kirin. Bo nimûne gelek kes dema diçe kar ajalên xwe da tîne cem me, heta ji kar vedigerin. Wate wekû danîngeh ye. Her wiha em ajalan dişîn û neynokê wan dibirin û car caran jî pirça wan kurt dikin. هلا نحن عنا اذا لاحظتوا نحن ما عنا اقفاص. Taybetmendiya karê me ew e ku ajal li cem me ne di qefesan de ye û em bi hejêkirin serederiyê li gel wan dikin. Her wiha em wan digerînin û cihê me paqij e û bi hin jî tune ye. Wata ajal hez dike ku li mala xwe ye. Artî, Artî. Who's this? Who's this? Go bring it. Bes Rainbow, Rainbow, sit down. في عنا هون كلبة نازدار نازو. Di vî karî de em rastî gelek haletên xerîb hatin. Nazo yek ji wan halete ye. Nazo seyeke xumalî ye. Ji zikmakî ve kor e û baş nabîne. Nêzîk xwedana wê, wê bişîne Îspanya ji bo ku çareseriyê werbigire. ان شاء الله بالمستقبل نقدر يعني نوسع المشروع اكثر. Sebaret bi planên me, em bi hêvî ne ku li siberojê projeyên xwe berfirehtir bikin, karmendan zêde bikin, her wiha dermankirina ajalan jî li xizmetguzariyên xwe zêde bikin. Û planeke dîtir jî heye, lê ez niha li benda temamkirina icraatên îdarî me. Helebçe Se'dûn amade kiriye. Spas ji bo wê û spas ji bo we ku we temaşe kirina xwe xatirê xwe.